Bazareke heftiyane bo berhemê xwemaliyê cotyarên deverê li Komelgeha Bagêra ser bi nahiya Zawîte ve hate vekirin da ku cotyar bişên berhemê xwe tê de berçav kin li şîna ku berhemê wan biçîte gumirkên fêqî. Rêveberiya Giştî ya Çandinê li Duhokê bi hevkarî digel Rêkxirawa UNESCO ev bazare rêkxistiye û berhemên çandinê û giyaneweriyên cûrawcûr tê de hatine nîşandan. Berhemê me bi xwe ye, meselan tiştê me bi xwe hemî destê xwe yê çêkirî berhemê kurdî ye û tiştê tabîî ye û çêkirina wê tabîî ye me bi xwe yê çêkirî. Berhemê xwe malî çêtir e meselan şiyê ji derve tê te em nizanin kêmiyayî ye meselan çawa tê te çandinê. Biga ev berheme em bi xwe bi xwe çêkerin çêtir e şiyê ji derve dê cotyarên me jî pitirê yanî rexbeta wan kevte ser şûlê wan, şûlê wan dê berdewam bit, dewrê tu sal bêne vekirin, firiştineka berçav bête wergirtin bo alemekê berhemê xwe malî yanî çêtir e şiyê kêmiyayî û yêdî û bin laylona ve. Berhemê me bi xwe çû elwa, elwa jî her vica xir yê biyanî têtin. Yê elwa bes mal xirab kirine. Mala alemê xirab ketin ema zêdetir nîne. Elwa bes yê wan in, ew tiştê ji derve têtin û ji ew de têtin û ew yê wan e û çi fayde û çi îstîfadê feqîrekî û yê felahekî tê de nîne. A xir jî yanî ne weyî ye dibêjin manê em hûn de hinde ew de felahê keyin û elwayê tên xir ticaret e û xir ew de xelkekî tête kirin. Eger piçekî piştevanî û harîkariya felahê û cotyarî bête kirin dê gelek û gelek xelkek îstîfadeyê jê bînîtin. Pêştir jî 15 afret beşdarî xulekê hatibûne kirin û rahênan ser çawaniya dirustkirina bîstan û çavdana berhemên çandinê û rêkên dagirtin û parastina wan û plana bazirganî kiribûn û niha dişên berhemên xwe bi şêweyekî ciwan û bi rêkûpêk bêxine di nav bazarî de. Me 15 afret berî şeş heft heyva me tedrîb dan ser babetê cûrecûrê çandinê bigire bîstanê biçîk û her wisa ser plana bazirganî ku dê çawa bike ser dahênanê di karê çandinê de ser çawa dê dagirtin û texlîfkirin û çawa logokî bixwîne ser berhemê xwe ser van babeta hemiya hate kirin. Piştî pêşangehek ku biçîk jî me vekir li vê menteqeyê li vêrê ew ji berhemê xwe înan nemayiş kirin û Hinde berhemê baş gelek cûrecûr yê spî wekî spiyatiyê wekî fêqî wekî xizrawatî erz kiribûn tişekê gelekê can bû. Me jî fikir kir em rabîn bazarekî bi vana peyda kîn bazarekî berhemê xwe malî. Bi mawê şeş heyva me hatîne xulekê xwe fêrkirina di çawa berhemê xwe parêzî bi xwe bilgirî bû salê dibihêtin yan bihêlî ku xirab nebin. Me em fêr bûn di çil hijîra keyn di bi xwe keyne mirabe yan dê hişik keyn bi xwe keyne kitik sêva keyne xel keyne mirabe. Gîs jê gîsê di kurdî me tînayn ew jî her nîşa me dabûn bahî vaş kênîn ka kilkê towa bifirûşîn bele ve jî tovê di kurdî ne tovê tivraya yê bacanka yê lûbîka ye hemî newê tovî me yê heye. Nêzîkî 15 cotyaran ku piraniya wan afiret bûn, beşdarî di bazara heftiyane de li Bagêra kir. Ev bazara hemî rojên eynî demjimêr duyî piştî nîvro dihête vekirin, eşilayekî vedê xelk şên berhemên kurdî bi dest xwe veînin, Eşilekê dîtir jî ve cotyar dê şên bazarekî bo berhemên xwe peyda kin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Nahiya Zawîte.